Lê me nekir. Çima me nekir? Destpêka şoreşê çima me nekir? Hala me destê xwe navête nîzamê, hala yanî nîzamekî diktatorî ye, îstibdadî ye, nîzamekî nikarîbû di destûra Sûrî de xalekî biçûk ku bêje Kurd Sûrî de hene. Ez çi destê xwe bidim nîzamekî ku bi îhana miletê min bê, îhana serkirdayê min bûye û îhana û îhana û îhana erdê min ji me hatiye standin, tewzîfa min ji me hatiye standin, tiştek min nehiştiye ez hem destê xwe bidem nîzamekî ku berê wê nîzamê dijminê ye. Me berê xwe neda vê nîzamê lê edet esbab me got saeta pêşî de jî dengê ehzabê kurdî dubare kar kir. Çilo tê ne diktator bê, tê çilo ne di wehmekî de bê ino te hey û xeyî te nîne. Ev ev halê ha hemû mala hizb xira dikin, hizb baş e dikin. Baş e xeyo bê qudret qadir ez bûme lijna merkezî. Ez lijna merkezî ez ser xwe bişonim. Mana bendekî nîzamî wadih nîzama we de heye ew tesnîfa zatî. Heval bê xwe biseqfênin. Dibêje qiyada.